Kesên xwedî pêdiviyên taybet ango kesên astengdar, ew kesên ku zehmetiyan nas nakin û ji bo armancên xwe her dem bi hêviyên mezin jiyan dikin, li kantona Firatê ji bo alîkarî û piştgiriya xwediyên pêdiviyên taybet, navendek taybet hatiye vekirin. Komeleya Tîrêj ku di bin sîwana Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran de kar dike, derfetên kar ji kesên xwedî pêdiviyên taybet veqetandiye. Evîn Hec Mehmûd ku 22 salî ye ji xwedî pêdiviyên taybet e. Evîn tevî astengiya xwe jî cihê xwe di beşa arşîv û karûbarên rêveberiya Komeleya Tîrêj de girtiye. Evîn Hec Mehmûd dibêje astengiya wê tu carî li hember karê wê nebûye asteng. Du sal nîv e min di vê sazî de ez kar dikim. Min heta bekelorî xwe astekî derbasî cameyê bûm. Piştre came teriqa derbasa vî karî bûm. Ez ne pêşkî hatim min tu ta ewê min agahî min ta ewê min e ki agahî min ser laptop û wana tişt tune bû. Bes hevalê min hîştin ku ez merhelakê derbas bikim. Ku ez te astengiyan tê de nebînim. Ez wê kirime komputerê, hevalekî min hebû ez wê şeş mehan wê kirime komputerê. Piştre derbasî ser karê arşîfê bûm. Ser karê arşîfê bûm. Piş demê pêş de min xwe rû rû pêş dixistin. Hevalê min di ber de min re bûne alîkar. Nehiştin ku ez te astengiyê xwe, siûbata xwe kêm di nav wan de bibînim. Evîn bi rûkenî û hezkirina xwe kar û xebatê li gel hevalê xwe dike. Her wiha bang li kesên xwedî pêdiviyên taybet dike ku berê xwe bidin Komeleya Tîrêj û armancên xwe pêk bînin. Civakê me eynî dibe kesê astengdar tu karî nikane bike. Lê wekî min, min jî berê ez nikan bû tu kar bikira ew bikira. Bes piştî min ji malê xwe derketim ez Niha ez her tiştî zanim, her tiştî karî dikim. Bangê min kesê astengdar e jî ku guh bi şûrê civakê dê me rê nayînê malê xwe jî derkevin ew jî karekî bikin, her tiştî bikin, xwe bikine di qismî xeyata yê astengiyar ê komputerê derbas ne cem e wana em ê hû bikin piştre ew jî bînê min wek min derbasa saziyan bi kanibê her karî bikin. Her çendî astengdarî hebe jî lê gava ku hezkirin û vîn mezintir be, ti carî mirov li astengiyan nalikume û ji bo pêkanîna armancên xwe dixebite. Komeleya Tîrêj bi afirandina derfetên kar, riyên bi hêvî ji kesên xwedî pêdiviyên taybet re vekiriye.